Kelek wan tu yê rabe kelek û qayikê xwe bine bo me girê da. Wila min ê gitî destê Meryem Xatûne ji xwe re revandî. Ez ê bime de metran Îsa lo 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 di dêrê de. Were delî el delî el delî delî el delî delî lo lo bi metranî. Wele baba lo gijî lal bi beranî. Ew zamanî heta vî zamanî metran Îsa navê xwe cîhanê tev deranî. Belê gelî tembaşwanan dema bihar hate Wanê û zêdehî cihên xweş derkewine holê. Yek van jî Girawa Axtamarê ye. Girawa Axtamarê wan wextane û belkî rojê hezaran kes û qesta girawê dikin. Ew xelkê nav Tirkiyeyê û Herêma Kurdistanê û Bakur, Başûr, Rojava, Rojhelatê her derek dinyayê tên, têne Westanê yanê Kawaşê, têne Rihtimara Axtemarê pê qeyîqan derbas adayê dibin. Îca niha adayê wê gavê wextê kulîlkê behiyê wê ne. Berê gelê temaşewanan em niha hatine Girawa Axtemarê. Rastî îro gelek mêvanê Girawa Axtemarê hene. Em îro li ser avên şîn û zelal yên Gola Wanê li cihekê ku dîrok û xezayê destê xwe dane yek û di gireva Ahtemarê ne. Ew girave ku wekî mirwariyekê di nav Gola Wanê de diçirise ne tenê parçek axê ye. Ew warê efsaneyên kevnar, dengê duayên li ser kevir hatine nexşandin û bêhna kulîlkên behî wan e. Di nav dilê giravê de avahiyekê bêhempa bilind dibe. Dêra Xaçê. Ew dêr di navbera salên 915, 921 an de ji aliyê qiralê Waspûrakane Gakîkê yekem ve ji bo Mîbar Manuel hatiye çêkirin. Ew berheme ku bi plana xaçê hatiye avakirin, di cîhanê de wekû yek ji mînaqên herî girîng yên mîmariya ermenî ya serdema navîn tê qebûlkirin. Dêra ku ji sala 2007 û heya îro wekî muzeya abîdeyî tê parastin. Her sal di meha Îlonê de dergehên xwe ji bo ayînan vedike. Gava em nêzî dîwarên derve yên dêrê dibin, em dibînin ku kevir çawan bûye huner. Li ser van dîwaran çîrokên Încîl û Tevratê, çîroka Hazretê Adem û Hewayê, rizgarkirina Hazretê Yûnus ji zikê masiyê û dîmenên jiyana qesrê hatine nexşandin. Ew fîgurên ku şopa çanda Ebbasî û Selçuqiyan ji li ser wan heye, mîna pirtûkxaneyekê li bin ezmên dîroka hezar salan jî me re dibêjît. Belê waliyê Wanê dibête metrana. Nava Axtamarê li gorî efsaneyekê ku di nav gel de tê gotin, ev nav ji qîrîna xortekê Kurd ku evîndarê keça keşîş Tamarê bûye. Ev evîna ku di şevekê bahoz de bi gotina Ah Tamara di nav pelên gola Wanê de winda bûye, îro hin jî di guhê me de deng dide. Evî hokî jî bo ebol vî xweşmêrî li vî beranî Wela ji zemanî heta vî zemanî metran Îsa navê xwe li dîwan û dîwanxanê mêrxaza her deranî. Belê gelê temaşevanan ew dere nîveka behra Wanê ye. Bêjin ya dilêm bo behra Wanê. Ew dere girawa Axtemarê ye. Cihê eşq û evîndariyê ye. Ew kesê evîndar hez biket her sal wê mangê tu şêt bête wê derê geştê, geryanê eşq û evîniyê. Belê îro bernama Rêbar hate Girawa Axtemarê. Wextê hûn jî dibînin wê gavê wekû orkestrayekê dengê cûçk û teyran têt. Wextê mirov çavê xwe digirîte û rastî bedena mirov tena dibît, rehet dibît, mirov keyfxweş dibît. Belê, bernama me ya Girawa Axtemarê dest pê kir. Haydi qaliyet bete matan ve rabe subaya Ka navê te bixêr? Berken, navê min Berken e. Berken çawa li baş e? Baş im gelek spas. Hûn çawa li baş çawa? Baş te razî. Tu îro hatiye wê cihê xweş. Belê. Cihê dîrokî. Cihê dîmenê di xweş. Tu çi dibêjî bo lêre? Va em hatin geştyariyê, wisa em hatin kulîlk vebûne, kulîlkên yê behîvan. Belê. Em hatin me sosyal medyayê dît, em hatin seyra wan bikin, xwe ra wêneyan bikêşin, wê xwezayê bibînin, Hûn kî wê derê xwezaya hatine? xweş. Em ez Sêrtî me, hevalê min jî ji Wanê ye, Miksê ye. Miksê. Belê. Te çawan dît yanî derheqê wê derê wê girewa Axtemarê tu çi dibêjî? Ya ji bo- Yan jî derheqê wê de tu çi zanê tarîqa wê dîroka wê? Ya em tenê ev dêra Axtemarê. Belê. Em wê zanin ji bo ji Ermeniyan heta niha hatiye hatiye û ji xwezaya wê em ji kulîlkê behîvan zanin hema em wisa nas dikin. Hin. Gelek jî hez dikin belê. Her sal tên, her sal tên ji bo geştyariyê. Belê. Yani milê Sêrtê jî cihê he xweş hene. Milê Sêrtê An jî cihê ger yanê geştê kî der yê Sêrtê? Yê Sêrtê deşt hene, gelek deşt hene. Deşt. Û ava wê heye, ava çemê Botanê. Belê. Ka bo me bêje kî dera Sêrtê xweş in? Em bêje em Çemê Karê xweş e belkî tu biçî Çemê Çemê Karê. Karê. Belê. Keta aliyê Şirnexê de Silopiyan ra. Belê. Ew der gelek xweş in. Û berwariyan heye, çemê wê heye, çemê Botan. Kefta Tixwîbê şaxê de. Belê. Gelek xweş e. Ew ew der hem qal, qal bikin. Bilî tu Bakurê yanê bilî Wanê, Sêrtê êdî kî derê digeriyayê? Em gerane, em hemû bajarê jî gerane, hemû bajarê Kurdistanê jî. Em çûn Zaxoyê jî, em çûne Hewlêrê jî, belê. Û Diyarbekir, Qers, Elih, Wan, hemû derên geran belê. Saeta te xweş be. Gelek sağ ol. Tu çi dixwînî? Ez naxwînim, ez dixebitim, hevalê min dixwînitin. Peki bajarê Herêma Kurdistanê yê çi gelek çok xweşiya te? Gelek Wan dişe xweşa me. Wan. Ji ber behra wê, xwezaya wê, hindî kulîlkên wê, belê. Ne. Xwarinê wê, taşta wê. Ji ber wê gelek xweşa me. Cilê xwe bixemlîne, keziyê çavan bilêxîne, bejn û balê bihêjîne, gula zerê Kurdistanê, gula zerê Kurdistanê. Dilê xwe bixemlîne, keziyê çavan bilêxîne, bejn û balê bihêjîne, gula zerê Kurdistanê, gula zerê Kurdistanê. Hemû gul û rîhane li ser te şer û şane, ez hebûna te heme, sor gulam Kurdistanê, sor gulam Kurdistanê. Çi bede we bejna te, cûdî agirî xemla te, Dîcle Firat keziyê te, pîroz be û şervanê te. Navê te bi xêr? Navê min Mizefer. Em çiya digerin, bajêr digerin, derve diçin. Em na çarsiyê na bajêr de nagerin. Îşê me derve ye, serî çiya ne, kevirê kuçik in, cihê însan hebin elê direvin. Te mifeke baş dîtiye hema baş te xebedan. Bo çi wext cihê însan hebin tu lê reve? Avê Xwedê zanit ev dünya me însan xwe re dike. Însan nebit ev dünya çica xwe re nabit. Zidê tu pez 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 giha dixwe tê dixwe dirabit tê xwe dixwe diçit wextê diçit pişkil dike. Pişkil çi dibit dite gübre dite giha. Peki te îro lêre çawan dibînî mesela îro hezaran kes hatine lêre? Avê Xwedê zanitin Em hatine lê em tişteke dîn e, em çekimê dikin, em dêje em ê bi xwe tiştekî tarîhekî binivîsin, bila neviyê me nevîçikê me bê bibînin. Ez geleka dibînim hem hatine rûşne nan çay diwexwin. Hema digerin li fotowa dikişin, dêjin aha ez sisê kevir me. Em wisa nînin, em tarîhê dinivîsin. Neyse tu bo me behsa wê xweşiyê bike, çawan xweş e, baş e, çawan e? Eve tişteke cindî ye, tişteke wellahî eve tarîh e. Gel em lê xwedan derkevin. Gerem xwe re neken, neyne xwarê, nehiroşînin kî bira piştî niha jî newîçikê me newî me hatin bira bên bizanin tarî û he hatiye. Peki Kurdî çi dibêjin ew dare? Tu vê dare? Dara bihî. Dara behî ne, ne wala behî ne. Behî. Bes Kurdî çi ye? Bih, ew diye. Behî, behî. Behî jî ez navê Kurdî ez nizanim. Em dijin badem, ez Kurdî nizanim. Badem Tirkî ye. Tirkî ye rê em nizanim. Ka nayê te xêr me tê. Nayim sayme. Me to sayme. Canu. Di heb cilberkê xwe fîstanê xwe sor ve tu xêr hatî Ez qurbana te bin Xwedê silametiya te bide inşallah. Ya kî derê? Ez Konîspî me. Konîspî? Ey. Başkala. Başkala. Ser çawan. Tu ber çi hate vê derê îro? Xwedê me ez ber geryanî hatime. Pişê emre. Ey Xwedê. Ez gelek pîrim êtîma la çi heylim ca. Peki hadi tu cahil tu digeriya. Ey valla. Tu kî çû kî derê? Ama ez çûme hemû her deyê diçûm. Tu çû çiyan pancar. Ey valla çûme pancar dihatim. Tan dû dihilkê nan dipat, paz didot, çêlek didotin. Mesela Av dianî. Evet. Çi çiyan tu çû pancarê? Ca çiya tu nazna Çiya kî de no bu babiş can bu xwe bizanin. Çiyê alî kelê wan ve bû alî panemêgê wan ve ha çûme wan aliya. Çi pancar hewan de? Birik hebûn, skurasok hebû. Peki mesela wê girava Ahtamarê wê derê te çi pancar dîtin mesela wê derê Na pancar çi hene? pancar oya tene çi Hene pancar ne ne? Na giyo. Hema giyo. Ela giyo. Em nexwe ne? Na la nexwe tê pê dîn bîje. Peki peki ew kulîlkene te çand kulîlkê behî ha cindî derke? Ew kulîlkene jî bademî ne. Yê bademê. Ê be Kurdî çi bîne bademê? Wala ez Kurdî nizan çi dînî ca nizanim. Behî behî. Behî. Be Xwedê de Tu dayika me yî biya tu bû me bêjî. Welê ji em neytine em nas nakim axê ja. Peki tu ço dêrê? Dêro. Ez çûm nav geriyam hatin. Tu guhê xwe de loja Selê hate gotinê. Nalim guhê xwe nede lojê kesî loje negotê ser. Xwedê min. minê girtî destê Meryem Xatunê ji xwe re revandiye. Tu yê Meryem Xatunê li min marke li ser dînê hewela bi felatiye. Ay de delî el delî el delîl delîl bî medranî. Wele babo el bihakî jî lalal bî beranî. Ji zemanê heta ke bi zemanê Nêmetin Îsa navê xwe li koçk û dîwanxanê mêran û mêrxazan her diranî de şere şerê medranî. Tu jî dibêjî lajan an? Ne wala lajana bî Ha. bu no vîne. Çi koma lajekî bîjim. Wala nizan laja bî. Xwedê te bes. Emanet wî temel wisa digotin. Me te hema tiştek kurt tu hî me Bay bêje. ana nizan caniye. Dünya me gumê. Bay ana nizan laja bêjim. Ayo cizû. Gerî temaşana ew dayike me girtî aha nabêjit. Ev çi lê bikin? Bay ana nizan laja bêjim. Xwedê piştvanî te be. Wala nizan laja. Hema gotu da dua tu bike tu dua tu nake. Na xwedê me ana xwedê duat nekî. Emrê xwe da. Na xwedê Ama te laje gotine. Na xwedê min laja jî negotine. Na xwedê ser şahidim laja jî negotine. Yani keyfo te lê hat adara. Ne yala keyfim lê hat gelî xweş edî me hev ceb min mala xwe banyo ya. Malxi te E malxim soxe. Soxe. Te bu an eyni. Me malxim maşallah te hindî çiya kiye. Hindî çiya he. E vallahi hindî çiya kiye malxim xwe. Te çiya bu neydi? Çiya çiya gunde ne be. Ha çiya gunde. Qatî te diza hatiye. Na lez amelet bu mezra me. Ha kurek te gerinim. Kurek bu kerek. Kurek moni nas qurban. Da pêliş. Bu te başın kurkî te. Eyvallah başın qurban. Qedê te diger. Eyvallah. Ya da nesa serê. Eyvallah xwedê ez Te lê razî. Eyvallah lê razî me. Te tu bu evladê xwe çi dibêje? Wallah ez gelê evladê xwe razî me ez qurbana evladê xwe bim. Xuda pêliş. Evladê xwe dest kî dikin? Wala dest çi kesî nake. Xuda silametiya te bide. Qurbana te be xwedê silametiya te bide inşallah. Madranê dibêtî Eliya wez we nakim lolo wez we nakim. Xwedê tişta dibêjî we bi te nakî. Sera kişkikê wezê dînê Nebî Muhemmedê Nûranî rezîl nakîm şer'a wî betal nakîm. Wela wezê rabim gazî melaykê du feqiyakî ezê li ser dînê îslamiyê wela Meryem Xatunê dil te markêm. Were delîl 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 bî me etranî Welal bî wekî jî lal lal welal bî beranî Ji ew zemanî û heta ke bi zemanî Nê metran Îsa navê xwe nava mêrxaza herderanî De şere şerê min û bî metranî. Belê kan te binasin. Ez Sera, ez xelkê Bakur im, ez Wanê dijîm. Ev roj em hatine festîvala Giravê Axtemarê. Roja gelek xweş e rastî. Dibît em vê cihê biparêzin. Ez jî ev ro hatime lêre min cilûbergê xwe yê kurdî kirine ber xwe. Evet te ber Em dê tasvîran girin. Îro her kesek û şelwar ew berkîne ema tu kiras fîstan ve hatiye çima? Ya mexseda min ev e ku ev e peyamek e vêt em kultura xwe hemû cihan hemû deran behsî bikin bang bikin. Mexseda me ev e ku bila bizanin kultura me çawa ne cilûbergê me çawa ne. Wan Belê, çawan rast gelek e. xweş e yan ne? Wan cihek gelek xweş e rastî. Ê rastî wextê em derbas girayê bûne jî tu he te tu cih nedigirt û cilbergekî gel te dabû te cilbergekî berkir. Belê, Ewe te min yekekî nike- we guhorî an. Min nike bedir kir cilkê xwe. Min dibiya ez pitir tasvîran bigirim lêre pitir rengan derêxînim ku tasvîr ciwan derkevin. Rastî jî em te pîroz dikin ewe xîretek mezin e. Te cilberkan wê derê we guhorê Te çewt înana çend reng înan? Ev e şûla min e nûke min sê cilûbergê di kurdî înandi. Ez bi xwe kar tînim min viya mirov bizanin yanî çi reng hene çand sekînî ew cilke ne ser mirovan. Peki çawan wan xelkê Wanê yê bajarê Wanê û têt wane lalita tistinît an ne yanî eleqa wan çawan e gel cilûbergê kurdewarî? Rastî Xelkê Wanê bo cilûbergê kurdî gelek piştrast in. Ev e teqrîben 6-7 sal ez Wanê vê karê dikem. Karek gelek girîng e ev karê ez dikem gelek girîng e. Vê ez biparêzim vê kultura xwe, zimanê xwe, hemû tiştê xwe. Peki karekî ji dike yan ne yanî aboriyê? Berê ez bi xwe kar tînim amilê tey em. Tîmek min ê heye em nêzîkê heşt nefer in. Em vê karê dikin. Yani qazancek heye min digot. Belê belê rast e yani qazancê ne pit ne gelek fitir e ne gelek kêm e. Yani Derbaskirin e yani. Erê derbaskirin ez şêm we bêjim. Wekî Belê yani meqseda min ne ye ez gelek gelek para qazanç bikem yani meqseda min ev e ez kultura xwe bank bikem. Cilûbergê Wekî ez Kurdewarî. şêm nuke Ewropa bijîm, ez şêm nuke rastê London bijîm. Bes min viya ez Kurdistanê bijîm, Kurdistanê kar bikem. Girava Axtemarê bo evîndaran tu çi dibêje kerem ke başûr, bakur, rojhelat, rojava benda te ye. Ez Bang dikim bo hemû gelê Kurd werin cihê me bizanin. Ev dere cihê gelek gelek xweş e. Min viya vê derê em hemû biparêzin, biniyasin zimanê xwe jî, cilûbergê xwe jî, cihên xwe jî. Ew hemû tiştê girîngtir in. Zor spas bo qanalê Kurdistan 24. Navê te çi ye? Navê min Beyza ye. Beyza tu çi derê hatî? Min bajarê Batmanê hat. Peki Batmanê cihê we xweş hene Batmanê? Batmanê ew keve derê cihê xweş tinin. Yani Bi derê cihê xweş zaftir hene. Wan bajarê cuda ye ne? Bajarekî mezin e, bajarekî xweş e. Ez bêjim na Herêma Kurdistanê em bajarê xweş Wan e. Ben erê Wan e. Pêşî Amed sonra ama Wan. Navê te bixêr? Navê min Samed e. Samed? Belê. Ev çi kirîşke te girtiyê rebenê te dê çi lê bike? Dem rabûne jûrê. He? Me kêrwişkê dît me got em ê bigirin hemû bene mal. Kene helîse. Na em ê berdin hinekan. Ez lazim tu laqirdiyan dike, tranan dike. Çünkü ew kirîşka wê derê ciwaniyayê wê derê Belê belê. xweştir e. Yani Em ê ewan berdin ewan belê. biyan biparêzin ne? Belê belê. Û xezalê re kulîlkan, daran û kirîşkan, teyran, cûşkan her tiştek biya em parêzin ne? Em ji hemû tiştê geltir pirtir ji xwezaya welatê xwe hez dikin. Ne. Ji Ka tu çawan dibîne? Tu çi dibêjî bo girawa Axtemarê? Xwedê girawa Axtemarê ez dibêjim ji bo Kurdê me ji xwe Kurdê me nayne vêrê. Hemû derve. Belê hemû ji derve diçin diçine ez bêjim milê Batiyê ve diçine wê mile Rojava. Rojavayê. Na ne Rojava. Ya bajara Tirkiyeyê. Diçine Rojava ve Geleke miro pêşiyê axa xwe bigere, miro axa xwe bizane, miro tarîxa xwe zane. Em qedrê nizanin. Em qedrê axa xwe, cihê xwe, cihê xweşî em nizanin. Saman di tiştek girîng got. Bere Xwedê vê mintiqê îro bo bernama kurdî ez lê geriyay me û hemî yê bîhanî ne. Yanî ferq naket hemî jî he miletê me ye, xelkê me ye. Emo bo mesela em baxwin bo kurdî û kêm kes peyda kirin. Çend yan wan çendan dudu ji ew biradere ne. Yanî em bere xwe denî lêre her kesek û milê Tirkiyeyê bajarîtî hatine. Ema bajarê Kurdan kêm kes vê derê ne. Çima em newê nagerîn, çima em jî wan xweşiyane bo em nagerîn, em hez geriyanê nakin an hej mesrefê nakin. Xwedê hej mesrefê nekin berke. Ez bêjim hej mesrefê nekin ne diçin digerin jî. Axa axa xwe nagerin. Cihê wan bo cihê xweşî nizanin. Cihê gelek wê diyê medyaya me bi çekê kêmasî dimîne ji wê aliyê de. Xwedê em heta ne nasînê bere Xwedê em Kurdistan 24 ke key 24 hatin lê heta nasînê em rastî bere Xwedê îro yê hatin lê re heme mamoste ne heme jê derve ne heme İzmîrê bigire heta İstanbulê Kütahyayê û Qonyayê hemû bajarên hatiye bes bajarê me yê Bakurê kêm hatine dudu hûn hatine yê sê jî belkî ez bim. Yê jî birekî me heye ew jî xare. Ew jî çi ye? Çar. Ew jî ne çar. Ketiye dêrê de. Yani pê tiliyê destan em pejmê hindin. Eyvallah hindin.